Careke ji aliyê desthilatê ve bêxwedan in, careke ji aliyê civakê ve bêxwedan in û hinde caran jî mîna Ferhad Pîrbal ji destê her duyan dinalin. دەڵێ ئەمە پەیامی نەوزاد هادیە و پەیامی پشتیوان سادقە ئاوا بە ئاشکرا وتی. Ferhad Pîrbal her wekû bi xwe dibêje, di Kurdistanê de cihê vî nemaye. Rojekê li Hewlêrê lê diden û diqutin, rojekê li Germiyanê pirtûkên vî dişeftînin û rojekê jî li Silêmanî bêrêzî bi vî tête kirin. Asayîşa Hewlêrê li ser vê bûyerê got, Êrişa li ser Ferhad Pîrbal mebestek siyasî li pişt ve çinîne û ev kesên ku li Ferhad dane kesên asayî bûne û ser bi dezgehên ewlehî nebûne. Nivîskareke Kurd di bersiva rûnkirina asayîşa Hewlêrê de gotiye, Gelo kesên asayî dişên bi çeka Klaşînkof li pêşiya avahiya parêzgeha Hewlêrê ber bine canê vî kesî û ser û çavên wî bişkînin? Lêdan û bêrêzîkirin bi nivîskar, helbestvan û gazendekeran dîrokek dûm û dirêj di nav Kurdan de heye. Nêzî 200 sal beriya niha û di dema Mîrnişîna Baban de Mevlana Xalidê Neqşbendî li bajar hate derêxistin. Di serdema Şêx Mehmûd de jî Cemal Îrfan nivîskar û lomeker hate terorkirin. Helbestvan Goran li ber çavê xelkê hate qutan, Ebdulkerîmê Muderris jî ji ber hizirkirina cuda ji bajar hate derêxistin. Ebdulxaliqê Me'rûf jî ji ber nivîsîna pirtûkekê hate terorkirin. Mihemed Mokriyê nivîskar jî ji destpêka salên heştiyan ji ber nivîsîna romanekê kêm mabû ji aliyê Yekitî ve bête kuştin lê Talibanî hevara vî de hat. Di wan salên dawiyê de tevgera lêdan û bêrêzîkirin berdewam e. Kemal Seîd Qadir li Hevlêrê hervek û Ferhad Pîrbal hate qutan. Asos Herdî û Rêbîn Herdî li Silêmanî lêdan ji wan hatiye kirin û ew e ji bilî terora çendîn rojnamevan di salên derbasbûyî de bûye. Û sala 2013 jî li Silêmanî hevla terora Şahswar Ebdulvahid hatibû dayîn. Çîroka lêdan û sifkatî bi nivîskar û lomekeran hind çîrokek naskiriye û her zû zû dubare dibî ku nivîskar û lomeker ji ber bêhêvîbûn berhev nînin daxwaza cezadana tavanbarên xwe bikin. 12 nivîskar û gazandekerê Kurd di nivîsînekê de li bareya bûyera êrişkirin li ser Ferhad Pîrbal nivîsiyane, Daxwaza cezadana berpirsên vê şola kirêt ji çi siyasetmedar û hizbekî nakin ji ber ku baş dizanin evên ku ev tawane encam dane qutabiyê destê wan in. Di nav torên civakî de gelek kes pisyar dikin gelo yê kengê dawî bi diyardeya lêdan û bêrêzîkirin û her wisa terora nivîskar û gazindekeran yê bihêtin. Nivîskarek jî di bersiv de dibêjî, Ev diyarde yê hêşta bidome ji ber ku li ber çavê xelkê nivîskarekê diqutin lê ev kesên ku ji bo şermezariya vê tavanê girseyek nerazîbûnê li dar dixin ji tiliyên desta kêmtir in.